Rojbaş temaşevanın heca. Hon bixer hatin bultena dîrokart habere. İranê artêşa xwe li ser sînor bi cîkiriyê û alarma sor hatiye ragihandin li hewlêrê. Bi dronan êrişî navendin dîplomatîk hat kirin ku egek fîkarin evlehiyê zêde dike. Niha jî em ê li ser hûrgiliyên nûçeyê biaxivin. Ser sînor alarma sor û peyamên Trump. Rewşa Rohîlata Kurdistanê germ dibe. İran hêzin xwe dişîne sînor. Piştî ku êrişên asmanîn Diya û İsraîlê li dijî Îranê zê dibûn, li seranserê sînorê Rohîlatê Kurdistanê tevgera leşkerî gihîşt sta herî jor. Donald Trump peyamên piştgiriyê da komên Kurd li Îranê bi şandîna tank û çekên gîran bersîv da. Li bajarên vekî Urmiyê, Sînê û Kirmaşanê xeta înternet hat qut kirin. Êrişa bi dronan li ser hewlerê konsolxaneya Îmaratê û bîngeha Harîrê hatin hedefgirtin. Îro li hewlerê dronên kamîkazê êrişî konsolxaneya Mîrektiyên Ereban Bayê û bîngeha Asmanî ya Harîrê kirin. Îpazdarên Îranê IRGC bi daxuyaniyekê ragihand ku wan 5 mûşek avêtine Harîrê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz jî bêxdayê kir ku asmanê herêmê bipereze. Pengavan dîplomatîk û vegera Efrînyan li Rojava hevdîtinin taybet, pizgirêka Efrînê dî rojevê de ye. Ji bo ku şerê herêmî bandorê li statuya Rojavanekê şandeyên Kurd û nûnên Şamê hevdîtinin nûpekanîn. Ji ber dagirkirîna mawan xwe û birîna darin Zeytûnê banga alîkariya navdewletî dikin.